ji bo bîranîna serhildana Qamişlo encûmena Xocehiya Bajarê Hesekê ya Niştimanî Kurdî meşek li dar xist. Destpêka meşê Xocehiya Hesekê malbatên pakrewana xelat kirin bi bawernama Rûmetiyê. Meş dest pê kir ji ba navenda encûmenê ta meydana pakrewan em gîhanbadînî bi bandkirina serhildana Qamişlo û rahiştina wêneyên pakrewana û alên Kurdî. Ew kewkeba şuhada çû xwînawan hedir neçû dara azadiya Kurdistanê av didê. Şuhada çira welatayê çira milletayê ew tariya milletê denê diçirînê û ronî dike heta millet dikin mafê xwe. Tevî goreş baran bariya li bajarê Hesekê lêpirtirîn ji 2000 kesî tev li meşê bûn û çalakiya xwe berdewam kirin. محلاتي كردا كرو نهب كرد قرتن وخاصة الحسكة الباجاري حسكة الصالحية شغلي حفتي كسي قرتن كت شارعة هجوم مالي كردا كرن وان عربة وعشاري عربة جيبيرة. Serhildana Qamişloya 2014 bi zûtirîn vedengiya wê giyaşt bajarê Hesekê. Lewra ev bîranîn bûye boneyek salane têvejîn li vî bajarî. Dara Ebdo, Ark, Hesekê.